Li senterê bajarê Mûsilê xirvebûneka cemawerî hate gêran û bi beşdariya xelkekê êkcar zor ji bo helkirina agirê Newrozê. Bi beşdariya gişt pêkhatên Neynewa roja Newrozê li Mûsilê hate gêran û agirekê mezin hate helkirin. Xelkê beşdarbûy hîvî xastin Mûsil wekû caran vegerîtin û Hemî pêkhatên wê mîna Kurd û Ereb û Krîstiyan û Êzdî li aheng û cejnên hevdu beşdar bin. Ewro bi helkefta serê sala Kurdî em di nav şarê Mûsil ahengek me agêray bi hemû pêkhatêt li şarê Mûsil beşdar in. Teb'an hemû ew ê îhtîfalê dikin Ereb, Kurd, Tirkoman hemû netewe. Bi rastî ew e peyamek e ku hemû pêkhatêt şarê Mûsil wek bira ne beşdar in hemû bûn û minasebatêt Kurdî. Wellahî ême emanewê înşallah em sala selam bê li hemû layek li Iraq hemûy. Leberew ême hemûman birayê yekîn. Her çende Newroz nahête hejmartin wekû cejna miletê Ereb, lê Erebên Mûsilê beşdarî ahengên helkirina agirê Newrozê de kirin û hîvî xastin her sal agirê Newrozê li Mûsilê helken. حضرنا اليوم لمشاركة إخواننا الكرد بمناسبة أعياد نوروز وإشعال الشعلة النوروزية بمدينة الموصل بنينوى، نينوى اللي تشمل كل المكونات. لربما افتقرنا هاي النشاطات أو هاي المناسبات بالسنوات الماضية، لكن الحمد لله والشكر قدرت ترجع. Her çende li salên beriya hatina çekdarên DAIŞ cejna Newrozê li Mûsilê hate gêran û bi beşdariya xelkekê êkcar zor, piştî azadkirina evî bajarî ji destên çekdarên DAIŞ bo yekem car e xelkekê êkcar zor beşdarî helkirina agirê Newrozê dibin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mûsil.